Niha dervî mijara Rêber Apo, yanî Rêber Apo em her dem jî dibêjin revandina wî, darezandina wî û biryara derheqî derket û ev tecrîda ku li ser wî ferz dibû, ev biryarên cezayên disiplînî yê ku li ser wî ferz dibû, ev tev dê em nerewatiya wê na em dibêjin yanî ne rewa ne ji kok dê duriya komployekê ev hem çêbûne. Lê aniha cezayê disiplînî çi ne? Dema ku kesek di zindanê de be, zindan jî saziyek e. Dozika wê heye, yanî rêziknama wê heye, qanûnên wê hene. Dema ku kesê di hundirê zindanê de wan qanûna bin pê dike, muxalefe dike, çi dike hebis yan jî rêveberiya zindanê cezayên disiplînî li ser wî ferz dike. Ji ber ew berê di zindanê de yanî wê zêdetirî wilo çi jê re bikin, ê cezayên disiplînî li ser wî ferz dikin. Çi ne cezayên disiplînî? Meselen wîna ji kesên ku pê re di yek hucreyê de qut dikin, wî dixin hucreyekê bi tena wî de yan jî mijarên derketina derve û dîtina rokê hinekî li ser wî kêm dikin. Tiştekî wilo ye, yanî cezayê disiplînî ev in. Hicetê wê em wek me got, yanî di rewşa normal de em dervî rewşa rêbertiyê, gava ku kesê di hundirê zindanê de muxalefa qanûna hepsê bike, wan cezaya lê dibirin rêveberiya zindanê. Niha cezayê disiplînî yê ku li ser Rêber Apo ferz dibin, ji bo nî dewamkirina tecrîda ku li ser wîna bi kar tîne dewleta Tirk. Û ev biryarên siyasî ne û ti bingehek wê nî zagonî tune ye. Yanî dixwazin di riya van biryarên ku cezayên disiplînî li ser Rêber Abdullah Ocalan ferz dikin, zêdetir tecrîdê kûr bikin û wî ji di hevdîtina bi parêzerên wî re, bi malbata wî re, bi alema derve re qut bikin. Niha dewleta Tirk ji berî niha de biryarek derxist ku Rêber Apo Sûdê nagire ji mafê hêviyê ê ku wek mafekî rewayî çi kesê di hundirê zindanê de ê ku cezayê hepsê yê heta hetayê muebed li ser wî ferz bûye, sûdê ji vî mafê han digire. Dewleta Tirk esasen bê van cezayê disiplînî biryar derxistiye, gotiye ev kesayet û hinekî din wek wî hene di zindanê me de, evana yanî selefen gotiye sûdê ji mafê hêviyê nagirin ji ber ku Li gorî ku ew dibêjin yan hicetê ku dewleta Tirk dide pêşiya xwe ku xeteriya wan ser ewlehiya nîştimanî heye û têkiliyê wan bi rêxistinên teror heye yanî di nava du kevana de em vê yekê dibêjin li gotinê wan in. Ê li ser vî esasî bi biryarekê cuda Rêber Abdullah Ocalan ji mafê hêviyê hatiye mehrûmkirin û her wiha ev cezayên disiplînî ê ku li ser wî ferz dike ew jî dibin sedem ku Sûdê ji vî mafê han negire ê ku mafekî rewa yê ji mafê her kesî ku sûdê jê bigire. Niha CPT jî û Meclisê Ewropa bi giştî ew ketine kêmaniyê de di derheqê Rêber Apo de û heta Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê. Ji ber ku ji mafê CPT ye ne tenê mafê wî, erkê wê ye ku serlêdana zindanên hemû dewletên ku li ser hevpeymana li dijî îşkenceyê ku îmze kirine ku derbasî zindanê wan bibe û li ma li rewşa kesên ku di hundirê wan zindana de binere û raporan li ser wê çêke û dema ku dewletek hebe îşkenceyê bi kar tîne. Yanî hesab jê bê xwestin û CPT jî ev tiştaya tespît kirî ji kevin de ji 2019 de û ji berî 2019 de CPT tespît kir ku li Îmraliyê îşkenceya psîkolojîk dibe. Ema em dinerin ku ji alî hejmarên serlêdana dijî pir kêm in û ji alî Û zelalbûna raporên ku derdixi jî pir kêmanî heye û esasen di serlêdana herî dawî di ya ku çêbû di Eylûna par de Rêber Apo red kir ku bi CPT rûnê ji ber wek ku te kerem kir yanî ev ev zêdetirî 24 sala çêbûye Rêber Abdullah Ocalan di zindanê de ye û CPT heta niha ti karekî cidî ji bo vî kesayeta han nekiriye. Niha em. Her karê me li dar e wek Desteya Parastina Rêber Apo û hemû parêzerên Bakur Rojhilatê Sûriyê em pir çalakî em me kirin û hîn jî em ê bikin û di salvegera komployê ya ku tê jî û gelek saziyên din çêbûne yê ku doza azadiya Rêber Apo kirine û hin ji wan jî. Ew însiyatîfa nû ne anaha ku serlêdana Meclisê Ewropaya wê bike gerek. Yanî em hemû hewldanê xwe dikin ku em dengê xwe bigihînin dinyayê. Em bêjin ne tenê doza me bi dawîkirin û şikenandina tecrîdê ye. Êdî dem dema azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye. Ama pê re jî em rexnedayînê xwe didin. Yanî em çiqasî bikin em her û her em kêm dikin.